Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan hêja selam û rehmet û bereketa xwe ta ser deveka be henc xwe carekî dî sekran Rehber TV em bû mêvanê mala we. Seydayê Mela Nûd huzura we hazir e seyda em bi xêr hatin. Ecmaîn. Temaşevan hêja pirsê xwe ser rêya telefonê di beşa yekem de karin bipirsin di beşa yê duyem de jî malûm ser rêya WhatsAppê wek her demê em ê pirsê we bigirin. Pirsê destê me hene ji wan dest pê bikim. Sê dibê yek erdê xwe av dide. Û yek jî hene av nadin malûm. Ava baranê çî dikin. Gelo zekata her diyê eynê yan na? Ya jî av gelo ji bo îhtiyaciyê heye şertê wê ya ji xwe normal wek av dide dibê bira daha zêde verimayê baş be. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Me'lum kitabı şeriatê yani Xwedê Teala di Kur'an-ı Kerim de bizzat dibe ve ma exrecna lekum minel erd tiştê ku ji erdê ji we re derdixin zekata wî jî hûn qenciyî bidin. Me'lum Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam vê zekata tiştê ku ji erdê derkeve ji dahayek e. Ancak însan ku mesrefa xwe avê bikire bi avê yanî ava xwe perê xwe av bide ji bîstiyek e. Heta kitabê şerîetê dibin. Eger mesela nîvî bi baranê bê avdan û nîvî jî şexis xwe yê arazî erd bi perê xwe av de ji pazdayek e. Yani li gorî wî hîsabî dike. Mesela ku genimî wî tam baranê çêdibe Lakîn av de tabii tam kemel dibe. Kêfa av de ew jî mesela es'ewek ji dehayek e. Lakîn kare wê rîadê bike mesela bêjin ji dozdayek bide, ji sêzda bide ew jî çê dibe. Lakîn ku mesela ev mesrefê dinê lê bike. Mesela pir hena dê mesrefa gubrê ya bîçerê nizam ya emelayê û ya îcarê ev ya di mezhebê Îmamê Şafî de ev ya jê nayê derxistin. Yanî ew ê zekat ji tey bê derxistin. Û zekat yanî însan çiqas zekatê de timaî neke, zekat bereketa mal e. Hesînû emwalekum bî zekat Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê win malê xwe muhafize bikin bi zekatê. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê wexta ku însan mesela zekatê qet bikin Xweda jî qet'a baranê bike. Yanî îsal ev son vê baranê paşî ku nata Ev ziraetê erdê yê ku av dan xar jî tiştekî nedima. Ji ber wî haweyî çiqay însan zekatê de xiyanetê nekin û samîmiyeta bi Xweda re bikin ew qe baştir e. Heta pêxemberê me yanî van ulemayê îslamê, ulemayê şerîetê dibên derî hizkirina dinyayê bi her kesî re hene. Ema hizkirina Xweda ger ser her tiştî de be. Xweda kare her kes rizqî bide. Sebebê ku mesela Xweda Ezze we Celle Ferz kiriye li ser zengîna ku zekata bidin feqîra, ji ku feqîr ji wana dua bikin û ji bo Xweda wan îmtîhan dike. Eceba pir ji Xwedê hez bikin. Wextê pir ji Xweda hez bikin ew ê emrê Xweda bi cî bînin malê xwe di rêya Xweda de bidin. Lakîn pir ji malê dinyayê hez bikin wê çaxê zekata xwe nadin û ji xwe Xwedê nas nakin û û roja qiyametê Xweda wê cezayê wan bide wan. Xweda dibê vî malî min dawe. Me erd û asîman û hewa û roj û Hewayê ji we re min sexer kir, min vî genimî da we, min vî ziraetî da we û çima we enfîqû mîmma rezeqnakum. Xweda dibê wî malê ku min rizq daye we ji wî binifiqînin. Ji ber wî hawî çiqay însan cimrîtî nekin, timaî nekin baştir e. Lakîn mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel da mesela dibê karin wan mesrefê dinê ji çêk mesref bikine jê derxin hê zekatê bidin. Heta zemanê Pêxemberê me de aleyhîsselatu weselam Xurme û tirî. Mesela xaris, texmîncî. Diçû mesela texmîn dikir ev ev qatonekî ku bixwaze xurmeyê xwe pêşin bifiroşe di darê de. Tiriyê rezê xwe di darê de bifiroşe. Çû xaris, texmîncî. Mesela ev qaton tê de heye texmîn dikir. Çare yek jî digot heqê xorina te û misafirê te û û ku heywan dixwin û dikeve erdê ji çare sêwî jê derdixistin. Yanê wisa ew dikirin ê xurma û ê reza. Li gorî Îmamê Şafî dernexe mesrefa xwe. Li gorî Îmamê Henî Şafî dernexe wa mesrefa lakîn ku av be perê xwe av de ji bîstiyê bide. Belê. Sê telefon me hazir em bigirin. Ji Konyayê kerem ke hûn xêr hatin. Seyda? Kerem ke. Seyda pirsekî me heyî? Belê. Eva zarê heqîqî heq Heqîqa wa merû nede zarê mirî. Erê erê. Yanî ca heqîqa wa tê dayîn. Ka Meriv gere bide yanî. Ka mesela pirsin înşallah. Yek jî Seyda va zarê mirine bavê wa ji miriye diya wa dikare bide. Diya wan. E belê. E ka mesela pirsin înşallah. Ser çavê min. Bîn xêrê xweşiyê de înşallah. Destê we şeva baş be. Ser çava ehlen. Ji Şirnaxê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum hocam. Şirnax. Selam aleykum hocam. Ji Şirnexê. Hocam sorî ya me. Belê. Deng nay. Dengê min tê hocam. Kerem ke. Hocam evên psikolojiya xeral me hocam. Çawa? Evên psikolojiya xeral me. Belê. Çend doktor hene îlacê we li xewê li tê tên li vin. Bêje min got li îslamê de çara wê heye îlaca wê heye eceba. A psîkolojiyê ne wisa? Belê. Ka me sêda pirsin înşallah. De bila Xwedê şeha razî be. Emanetê Xwedê bî di xêrê xweşî de înşallah. Sîda em hatin mesela erde û zekatê dîsa jî ser erda em dewam bikin. Dibê ku me yek erdê xwe bifiroşe. Em bê tenê hatiye ber çîkê simbila. Erdê xwe difiroşe. Gelo ew tene tê dê kare bifiroşe nikare bifiroşe ya heqê kê ew tene. Belê ana yekî ku erdê xwe bifiroşe û di erdî de ziraet hebe. Ew ziraet hê hêşîn be. Yanê ew ku nebûbe, negihîştibe, natibe çinandinê ew ji xwe tabiê erd e. Heta mesela kitabê şerîetê de yekî darkî bifiroşe. Di dar de meywe hebe. Meywê hê negihîştibe, ew meywe jî tabiê eslê xwe ye, tabiê darê ye. Ça meywe bi darê re tê firotin welew bazar nekiribin jî darê bifiroşe meywe jî tê firotin. Yekî araziyê xwe bifiroşe tê de ziraet hebe û hê hêşîn be tam negihîştibe ew jî yanê bi ziraet ve ye. Lakîn tam hatibe yanê cêr ewkê çinandinê hatibe bîçerê wê çaxê kare bêje wela ez ê ziraetê xwe biçinim Yanê heqî wê heye. Ya dar meywî tam gihîşt be yanê ew jî ku bazar bike ez meywe nadim darê Bazara xwe bike kare bike yanê. Kare ew bike. Lakîn heta bi şer'en yekî ku darê bifiroşe meyweyê kal tê de hebe meyweyê kal di darê de nayê firotin. Ku darê nefiroşe meywe bi tenê. Ancax bi şertê qet'ê. Di vî meyweyê hanê bi şertê jêkî. Mesela tirî di rez de be hê cûr e yekî ku bifiroşe bi şertê tu ana qet'e bikî bibirî. Çimkî belkî afatkî were ya pere bisîne û mesela heta ku were ser bi serê belkî here telefê ji ber wî ya wey ancak bi şertê ku qete bike. Hema ku gihîştibe kare ji xwe yê bibire û welew xwe yê mal îzin bide xwe yê darê kare tê de bêge. Belê. Sêde ku mere eqîqe ji bo ê mirî lazim e bide ne lazim e çawa ye? Ana eqîqe eslê eqîqê sunnet e. Heta Pêxemberê Îslamê aleyhîsselatu weselam dibê El mewlûdu merhûnun bi eqîqetihî. Mewlûd yanî weled sebiyê ku diwelde bi eqîqa xwe rehîne tê girtin. Mesela ê ku dimire mesela sebî şefaeta dê û bavê xwe dikin. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê yekî ku sê heb sebî wî bimirin û ew jî înna lîllahî we înna îleyhî racîûn Xweda da û Xwedê stenbêje Xwedê Teala qesrkî di cennetê de ji re çêdike. Îcar eshabikî dipirse dibe ya Resûlallah ku deh heb bimirin çawa ye? Dibe ku deh heb bimirin jî wisa ye. Dibe îndî me şerm kir ku em bêjin yek be çawa ye? Îcar sebî mesela merhûnê bi eqîqê ne. Yanê pêxemberê me eqîqa Hezretî Hesen û Huseyn daye. Heta mesela wextê ku sebîkî bimire meriv eqîqa wî nede hinkî alim dibên ew şefaeta dê bavê xwe nakin. Heta mesela wextê Dê û bav tevî mezin dibin û mesela gunayê wan ji roja qiyametê hinkî hene ku misteheqî cehenemê dibin wextê ku melêke di wan dibin cehenemê kî sebîye hene bi dawa wan dikirin. Dibê ya Rebî em nayên dê bavê me diya me here cehenemê. Ya em ê jî bi wan re herin cehenemê ya em nayêlin ji bo xatirê wan Xweda wan efû dike. Îcar ê ku eqîqa wan nedin vê şefaetê ji bavê xwe re nakin. Belê Seyda. Du tevan şayanê me hene em wan wan bigirin Seyda misada we be. Ji Anqerê kerem ke hûn bi xêr hatin. Anqara. Geliyor mu? Kerem ke. E, Seyda bir sorum olacaktı da. Buyurun buyurun. Erkeğin ve göğüs kıllarını aldırması caiz midir? Göğüs kılları. Soralım Seyda Evet. inşallah. Tamam, Var mı başka sorunuz? Allah'a emanet. Ecmaîn siz de Allah'a emanet olun. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamu aleykum Seyda. Aleyna aleykum selam. Mesa'ul xeyr êvara we xêrlî be. Ew jî bi xêr û xweşî be înşeallah. Kerem ke. Seydayê min deha pirsê me hene. Belê. Yek mesela ew însanê niha. Dişîne Afrîkayê pera dişîne qurbanê şerzêkên. Eceba mesela ji efdal di ku derê mala xwe şerz dike baş e yan bişîne wê derê we ya xwe şande wê derê ew ferzê ser wî dirabe. Ev bû yek. Bo gelan pirsê we hene? Yek jî behsa nezirê birekîne Seyda û hedîseke dibêje nezir ji malê temaha derdikeve piçekê Seyda ka û hedîs ku de derbas dibe. Kî kîja hedîs? Hedîsek Seyda got ya nezir A heqîqî. Ya nezirê gotiye nezir ji malê însanê cimrî derdikeve. Tamam. Ha wê hedîsê tamam. Ka û ku de derbas dibe Ka Seyda pirsê înşallah. Seyda emanetê Xwedê Bî di xêrê xweşê de hena wesen ser çava. Seyda go lawik gede em nebê lawik de gede. Dê û bavê her du jî mirin ya bavê wî miriye diya wî kare eqiya wî bide. Ê wela ê eqrebayê wî yanî mesela kî bide karin bidin. Yanî heta mesela kitabê fiqhê dibên însan kî ku mesela tabî eqîqe heta 15 salî heta însan balix bibe misteheq eqîqe ye. Pisî ku balix bû hindî dikeve hukmê qurbanê. Heta li mezhebê Îmamê Henîfî de dibê eqîqe tune pisî qurban wacib ye li gorî Îmamê Henîfî wacib e. Şûnî qurbanê bê dayîn lakîn cumhur cumhura ulema Eqîqe heta bilûxê ye û ji bilûxê pê de jî qurban e. Qurban e. Îcar ji ber wî hawey. Yanî eqrebayî karin bidin. Yanî karin bidin û însankî ku balix bû bû 20 salî, 30 salî, 40 salî jî kare eqîqa xwe qeza bike ku 15 Ya çi gehekî de em bê yetîm be bav tune. Nikar ji malî bidin wisa malê yetîm. Na ji malî bî nikarin bidin. Ku ji malê xwe de bide kare bide. Ew yanî ji malî hebe bide kare bide. Malê diyawî. Diya wî ji malê xwe bide e kare bide. Yani yani ê Malê yetîm be nikare bide. Heta yetîm be nikare bide. Ew pişik balix bû ji malê xwe bide nikare bide. Sêde ku însan hene tedî hinek psîkolojiyan xwe dibe yan hişê xwe dibiderin û dîn dibin ya da çîk dibin. Dibê gelo ji xeynî doxtor jî bi tedavî van tiştan hene yan na? Ana sanî ekser van însanên ku eqlê xwe hinda dikin, psîkolojiya xwe hinda dikin. Yanî ana pir ji me re telefon û îş tên divê nivîsa ji wan re bikin. Wellahî hîn yek bi zikrê Xweda meşxûl be, yanê 99% van xesteliqa li wan çênabe. Ema mesela ku însan tamamîle meşxûlê bi dinyayê ve be û mesela ew manewî qelbê wî, qelbê xwe wî boşluxa xwe têr neke, her çeşîd îş tên serî wî. Yanî ji ber wî ya wî Xweda dibê Ela bî zikrîllahî tatmeinnul qulûb. Bi zikrê Xweda qelb mutmeîn dibe. Pêxemberê me aleyhîsselatû wesselam binêre piştî her limêjkî de van tesbîhatê limêjê kiriye sunne ji însan re. Tabî limêj ji xwe ruknê dînê îslamê ye û ji xwe dîreka dînê îslamê ye. Van ulemayê îslamê dibên yekî her piştî her limêjkî mesela Ayetulkursî û mesela Qul huwellahu ehed Qul eûzü bil felq, qul eûzü bin nas bixwîne. 33 car Subhanallah, 33 car Elhamdülillah, 33 car Allahu Ekber bêje, destê xwe bile dua bike, ne nezer, ne sîhr û ne jî çav yanê ev nezer di qulmîsî wî nabe. Însankî daîm ji xwe re bike adet, mesela pêxemberê me daîm got eûzû bi kelîmatîllahî tammatî mîn şerrî ma xeleqe. Ez hîfza xwe dikim kelîmatê Xwedayê tamme. Xweda di Quranî Kerîm de dibê ev dinyayê mesela ada ji çara sê behr e. Bi tûn behr ve mirekeb, bi tûn darê dinyayê jî bibin qelem û kelîmeyê Xweda binivîsînin, ew ê behr biqede, dar biqedin û kelîmeyê Xweda naqedin. Tabî Xweda wesfkî jê mutekellim e. Yanê xeber dide. Îca xeberdanê Xweda, Xweda pê zane. A eûzû bî kelîmatîllahî tammatî mîn şerrî ma xeleqe. Ez hîfza xwe dikim bi wan kelîmeyê Xweda bi temawî ji bi tûnî şerra. Yanê van duayê ku pêxemberê me kiriye, Înan kî wan duaya em bikin tu misîbet û tu bela û heta nexweşînê afa jî nayê serê me. Çêbû jî yanî çûna doxtor jî yanî zirarayê tune merom. Doxtor tabî mesela pêxemberê me emir dike bi tedawiyê. Wextê em tedawî bin lakîn ev êşê manewî mesela sîhr, mesela nezer, mesela Cin bon kesî ev cin. Evana doxtor jê fehm nakin. Doxtor fîlm dikişîne. Ne di fîlma de cin dertê, ne nezer dertê û ne jî mesela yekî wî ew kiribe yanê sîhrê lê çêbibe dertê. Ji ber wî heyvana ew kî duan. Pêxemberê me aleyhisselatü vesselam binê dibê aleykum bî aleykum bil Qur'anî wel eselî. Win hingiv bixwin di hingiv de şîfa ye tebî hingiv nimûna bi tûnî îlaca ye. Ana ev îlac tev ji nebatata de bîtkiye çêdibin. Ê mesela uza bîtkiye hingiv ji çîçekê ye. Ev mêşa hingivî ji çîçekê dixwe. En mesela faydelî heta xwe de fî şîfan lî nas. Ji ber wî hawey. Yanî mesela hingiv ku Xweda gotiye yanî bi madiyat û mesela Quran jî qismê manewî. Bi Quranê mesela Fatihe di nav kê sûretî şîfa e. Heta însan 40 car, 41 car mesela Fatihe bi avkî temîza bixwîne û daîm bixwe înşallah dibe şîfa. Heta pir van alimê mezin wê em çine Mekkeyê Mukerreme me bi ser ava Zemzemê de Fatihê xwendiye û em şîfa bûne. Yanî tewekkula me bi Xweda hebe û bi wê alema manewî Bi yardimiya Xweda hebe, Xwedê Teala me ji Xweda bixweze, Xweda dibê Ud'ûnî estecîb lekum. Ji min dua bikin, ez duayê we qebûl Belê. Sêde duha temaşevanê me pir zêde sekinîn ku misada wan bigirin. Ji Bursayê kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyna aleykum eselam. Seyda duha Sûrî me hene silav. Belê kerem ke. Yek yek bi niyeta Quranê xwendina Quranê destmêj bigire bi wê destmêjê dikare mêj bike. Ev bû yek. Ê dudiya jî jinik xwişka xwe şîr dayê. Qeyda xwe dikare bide kurê xwişka xwe. Xwe xwe şîr daye xwe xwe ne wisa bû gedê wê. Şîr daye xwe xwe îca qîza xwe dikare bide kurê wî. Ka me sêda pirsin înşallah. Temam ser çawa xêr. Emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşî de înşallah. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleykum eselam. Kam sorekê pirsin? Belê kerem ke. Xetma salê çi têtin? Çawa? Xetma salê çi têtin? Xetma salê. Xetma salê? Erê. Tu teslîma wê dipirsî, çi dipirsî? Wala wede xetma salê ji bê diya xwe çêkim ya qisa ji wê Ço çêdikim zan. Ka min sêda pirsî ji xetma salê çawa ye usta? Ehlen ve sehlen bîn xêr û xweşî de. Sêda dedî ki insan erkek kişi göz kıllarını alması caiz mi değil mi? Göz kıllarını. Göz göz. E singe. Alabilir. Yani bedende sakal dişinde bu kasların dişinde insan bütün vücudunun kıllarını alabilir. Alabilir. İhtiyaç görse yani. Got Seyda tedî çandina qurbana wek Afrîka wek welatê din a çawa ye? Qaîdê usula qurbanê ewil gere mere welatê xwe bide ya dayî bide ya gora îhtiyacê Ana qurban, zekat, tiştê nezr van tiştê wacib memleketê meriv ku muhtac hebin sinnet ew ku meriv memleketê xwe bide. Heta mesela zekat li memleket muhtac hebin li derva meriv nikare bide ancak ku ê derva muhtactir bin. Indî zekat be, qurban be, malê nezrê be, meriv kar anî cigî bîne Afxanîstan mesela daha muhtac in û mesela Afrîka muhtac wextê zêde muhtac bin ji ê nêzî meriv ya li vir mesela îca bine qurban pir hene digihîjin feqîra li wan de ku nagihîja meriv bişîne bigihîje wan eger zemanê wî de bigihîje wan ew jî qebûl dibe. Tabî hinkî hene mesela zemankî A hinkî xurûb kem navê wan zikir nekin goya cemaetkî îslamî a mesela qurbana şerjê dikirin roja êvara îdê şerjê dikin li ba me. Û hinkî hene mesela deh merva dikirin ortaxê qurbankî mesela mêşinkî van tev ne îslamî bûn. Îca hinkî ev cemaetê îslamî tevî Xwedê Teala riyê wan ê reş derxist derve. Paşî derketin. Îca mesela hinkî ku meriv bon emîn be berat qurbana xwe pere bi dîwan bê li Afrîka bide li Afxanîstan bide ew jî berat zemanî de qurban gere Roja Îdê ya Qurbana Îdê sê ro piştî Îdê ew ser jê bin çê dibe. Ew sê tedî udhiye jê bin ne were. Yani ev udhiye tebî qurbana Îdê ma teqerrub lakîn sedeqe ême tedî cem hatê me qurban hema çat bê şercekin qurban e. Ana ême jî ev kurmancî wisa ye. Mesela dibê qurban. Mesela sedeqe ye ew. Mesela asasen di qurban de di Îda qurban ya teqerruben ilallah. Yani însan pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bê roja Îda qurbanê. Însankî çiqa xêrkî mezin pera bike heta li mezhebê Îmamê Henîfî de dibê însankî qurbankî bi deh dînara bikire şerjêke û sed dînara pera olarak bide ew qurban ji sed dînar bi xêrtir e. Çimkî îtîbaa Hezretî Îbrahîm e ku Hezretî Îsmaîl kurik şerjê dikir. Îtîbaa pêxemberê me ye ku her sal şerjê kiriye û heta di ber xwe, ayla xwe û ummeta xwe re Û bi tûn zemanê Adem, Qabîl, Habîl wextê ew kirê wê qurbanê Qurban hebîye. Hebîye heta ana heye. Müsaade sîda bi deh telefonê me hene. Kerem ke. Ji Mêrdîn kene ku hûn xêr hatin. Mêrdîn. Ji Wanê, ji Wanê. Ji Wanê. Deng ji Wanê jî nayê. Ji Wanê kerem ke hûn xêr hatin. Eger mirovekî Belê dengê te Eger mirovekî tu jinî wî hebe, jin kekî şîr bide weledek wî, ew weled di desmêja wî tişkê ji hewiya diya wî. Weyan. Ji xwe berê naşikê. Weya ew diya wî yê ku weledê ji ewil da ji mêrekî dî ji mêrê başqe weledekî wî hebe çend ya du du Ê. Destmêja wî weledê Ji wan weledê ji bavê başqe dişkê yan ne? Yan diya wan yek e? A destê Seyda rast bû ser. Ser çava me piş fam neke me pirs. Ger koy katibî kiye be ancak. Seyda em ê cî bikin înşallah. Em ê ji nav hev derxin. Erê. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Îca înşallah rast e. Zara xêr be. Bi xêr bi xêr selamet înşallah. La sewrîkî me hemû gav rast ir. Ka kerem ke. Manga me nale bido îcarê me ji yekê re got go kaxezê bigire êk îsanê ku jê hîle dik cîranê we go navê wan ser kaxezê yaz ke û go agir pê ve denin ber podê mangê bişewitîn tişkê were hey tune. We çi dîtiye navê çi yaz kiriye we? Navê va îsanê ku tevî yanî em jê yanî hîlê bigire çaw nezerê a manga nale bido. We navê wan gotiye kaxezê yaz kirin û bişewitîn nezeran hûn ê jê re hedifin. Li ber pozê mangê divê bişewitîn îcar me go belkî tişkê were tune be em xwe li seyda re bibê. Ka em ê seyda pirsin înşellah. Tey belkî gune be em wer bike. Ka em ê seyda pirsin înşellah. Ê temam oxira xêrê be şeva we bîn xweş. Bên di xêrê xweşiyê de. Seyda got ew hedîsî tu behs kî te gotiye nezir sedeqa çîka ye. A cim Ana yanî di kîtabê şerîa de tev de derbas dibe. Vanê ulemayê îslamê dibêjin nezir ne baş e. Nezir yanî ya Rebbî li min nezir be tu filan nexweşên baş bikî ez ê Filan îşî bidin. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê nezr ji malê cimriya tê derxistin. Yanê Xweda li ser te ferz nekiribe tu çima li ser ferz dikî? Qenc ew e ku li berî ew îşê te çêbe ya Rebî ez vê sedeqe pêxemberê me dibê ez sedeqetu tedfe'ul belaya. Heta daw û merda kum bî sedeqe. Hûn tedawiya nexweşê xwe bikin bi sedeqê. Ê na ya Rebî ku tu Vî nexweşinên bas kî îşê biqedînî ez jî nezir be ez ê filan tiştî. Dibe wek şert. Yanê wextê dibe şert li xwe nezir dike ji bo ku îndî mecbûrî bide. Na kêfî bide sedeqa olarak bide ez sedeqetu tedfe'l belaya û ev hedîs jî dibê di kitabê ku behsa nezirê dikin hema tu li ku derê binêrî wê behsê dikin. Nezir baş nîne yanê çimkî tişkî ku Xweda li ser meriv ferz nekire meriv li ser xwe ferz bike ew baş nîne yanê. Belê. Sê di telefonkî me hazir e em ê jî bigirin. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. İstanbul. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ez xocana min got xeber dana. Ka kerem ke. Mero erdê xwe bide quru care de 11 12 milyar ve cê were xwe no çine ve tişkî lê dikeve lê nakeve avê. Zekat. Ka mesela pirsê inşallah. O yê di du ez cavê. Belê. Meri ne paqij be çend cah dibe ya nabe? Çawa? Meri ne paqij be. Ne paqij be. Ne paqij be. Ne paqij be çawa bike? Go nikah. Nikah. Nikah be çawa ye? Ka mesela bêje inşallah. Tamam wala Emanetê Xwedê bê di xêrê xweşê de ser çava. Carekî dî İstanbul. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun buyurun. Ee, hocam bilerek çocuk aldırmanın hükmü nedir? Ya hiçbir gerekçe olmadan. Evet. Soralım Seyda inşallah. Tamam Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Seyda go yek jê niyetê bîne bê ji xwe Quranê bixwîne. Niyeta di simê jî ji bo xwendina Quranê bike. Kare bê li mêj bike. Ji bo xwendina Quranê bêje ez Quranê dixweyim nikare li mêj bike. Xwendina Quranê yanî meriv kare bê dest mêj bixwîne. Lakîn min niyet anî ji bo destdayîna Quranê. Ji bo Quranê ez hêl bigirim ew ferz e. A ew kare pê li mêj bike. Ya min ez niyetim ez ê tawafa Beytullahê bikim. A bi wê kare li mêj jî bike. Yanî tiştê ku destmêj jê re lazim be kare pê li mêj bike. Ema ku sinet be nikare li mêj bike. Belê. Sida ku xwişkekî şîr daye gedê xwişka din, xwişkekî xwişka xwe. Belê. Ya gedê wê ya kare ji gedê xwe re bixwaze. Gedê xwişka xwe. Ana ku şîr dabe xwişka xwe. Bû gedê wê. Bû yanê ku dabe gedê xwişka xwe. Daye xwişka xwe bi xwe. Daye xwişka xwe bi xwe zarokê xwişka wî tev dibin zarokê wî. Bû tornê wî. Tornê wî qîza xwe nikare bide Wana jî bû çîkê. Wan jî nikare. Wana jî bû bînevî bû xalê wan. Bû xalê wan nikare ji wan re bixwaze. Sida ku xitima salê çawa ye mere çawa teslîm bike çawa dixwîne? Ana xitima salê ji xwe mesa xitima salê duyem me ew kiriye. Yanî zemanê pêxember de zemanê sahabiya de her ro her ro Umir boyî eshabîya rojê en az cuzukî ya du cuzû Quran dixwendin. Ana em jî misliman olarak her cuzukî xwendin bi niyeta kê bixweynin ew ortaxê wê cuziyê ne înşallah. Ji xwe dê û bavê xwe re sî de kare tim jî dixwîne. Bê dê û baba re ji eqreba re wextêk mesela ma di niyeta wî de kê hebin Bixwîne ez seh goriş ew xêr digihîja. Mesela mezhebê Îmamî Şafîî de dibê xwendina Quranê îbadet e. Îbadet jî kî bike we en lîlsanî îlla ma sa'a. Însan re ew ji wî bi tenê re ye hema mensûbê mezhebê Îmamî Şafî heta Îmamê Henîfî heta Îbnû Teymîye yanî çoxunluxa ulemayê Îslamê lê me dikare ew xwendina Quranê ne ku tu bixweyînî ji wan re te bidî wan û bi pera bixweyînî tu dixweyînî îbadetkî bikî xêrkî dikî kê bikî ortax xêr digihîje tevayanê. Sêda ku tiştê min fehm kir te dî te got gerek katibkî gunda jê lazim e tiştê min jê fehm kir sêda mêrik deh pîrekî wî hene. Belê. Yek jê go go pîrek şîrî bide gedê pîreka din a destmêja wî ji hevdu dişkê naşkê. Ji xwe yek dehe pîrekê hebin ki destmêja wan ji diyê wan Ana yekî mesela Xweda Eze ve Celle dibê we ma nekehe abaukum. Yanî bavê yekî bi kîja pîrek re bizewce ew pîrek dibe wek diya wî. Ebediyê. Destê destê wan ji hev naşkê. Yanî gedê hewiya destmêja wan diyê ji hewiya. Hewiya naşkê. Naşkê. Û mesela tiştê ku ji bavê wan çêbibe, mesela destmê ji wan jî xwe naşikê. Dixwazî çar jinî hebin, her jingî çi zevî ji wan çêbin ew xwişk û birayê hevê ji bavê ne. Welew diyê wan ne yek be jî. Ema yek pîrekî bîne û mesela zarokê pîrekî ji mêrkî dinê hebin, ew destmê ji wan dişikê. Gedê wan her diya û şerê dişikê. Dişikê çimkî ew Bavê wan ayiriye Xerîb in. û diya wan jî bi herê bi bavê van re zewiciye. Ew dê tenê ye. Lakîn zarok ê berê yekî dinê bîne, mêrika re Yani wê qîzê ji kurê xwe bi re bîne. kurtasî zî wextê me re bêje di ê hewiya gedê wan ê ji mêrê berê bin, destmêja Destmêj gedê dişikê. her diya ji hevdu dişikê, ema ji herdu dêya jî gedê her diya jî ji hevdu destmêja wan hevdu Hev naskê. Xwe ji Telefon biranê. kî em bigirin. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Kolay gelsin. Buyurun. Ben şey soracaktım da benim eşimen evlen hani eşimle evlendiğimde namaz namaz kılıyorum diyordu. El evlen istediğinde kılıyor istemediğinde kılmıyor. Mesela ben söylediğimde kılıyor ve ben bu durumdan çok rahatsız oluyorum. Sürekli hani ben söylüyorum kıl ya da ben olmadığım zaman sürekli aklım onda acaba namaz kılıyor mu kılmıyor mu? Artık ben diyorum hani karışmayacağım, kılarsa kılsın, kılmazsa kılmasın. Hani böyle diyorum, ne yapabilirim bilmiyorum artık. Yani bir sorumluluğun var mı yok mu diyorsun değil mi? Evet. Soralım Seyda'ya inşallah. Evet. Allah, tamam. Var mı başka sorunuz? Yok teşekkürler. Allah'a emanet. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Wanê. Nasırım inşallah. Kerem ke. Ben Türkçe anlatabilir miyim? Buyurun buyurun. Heh. Buyurun. Şimdi iki sorum var. Bir, e, bankada bu BEST, içi, BEST var ya. O nedir? BEST, e, altın hesabı. Ha, bireysel emeklilik, emeklilik. Bireysel emeklilik evet. Tamam. Evet altına bağlamışım. Aa, bir ikinci olarak da ben geçmişte bir kaza geçirmişim. Ee, bu idrarımda damlamalar oluyor. He. Ben anla şimdi birinci soruyu ben anlamadım. Heh. Bes emeklilik Birinci- ne yap, ne yapmışsın emekliyi? Kendini emekli mi ediyorsun? Ben bank her ay bende 235 lira Ha, kesinti ferdi yapıyor. emeklilik He, için altın ba- hesabı yapmışım. ba- anlaşma yapmışsın tamam. İkinci soru. Evet. İkinci soru. İkinci soru ben geçmişte kaza geçirdim. Ee, e, e, bu idrar yolları oturup kalkınca damla damla akıyor. Ben Evet. her ab- her namaz başı abdest alıyorum. Heh. Tamam. Soralım Seyda'ya inşallah. Aa, o e, şimdi o namaz namazdayken yine idrar akıntısı devam ediyor. Tamam. Soralım Seyda. Anlaşıldı sorunuz inşallah. Tamam. Allah'a emanet. Allah yardımcınız Tamam, olsun. teşekkür- Tamam, tamam. Seyda go nezer. Ji yekî gotiye ê ku hûn şipa wan nezerê bikin navê wan kaxit kiyas kin û li ber pozê çi wela got ber pozê heywankî gotin çi cîkî bişewtînin. E çawa yê got? Herhal divê li ber pozê ê ku nezer lê ketiye. Esas di şerîeta Îslamê de Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê wexta ku nezera yekî hûn zanibin ya kê li we ket Teklîfa însana ku li we kirin destê xwe divê avê de bişon hûn meneh nekin. Çimkî nezara însankî wext li însankî, li heywankî, li maliyekî ket ew destê xwe di avkî de bişo ya xwe pê avê destmêj ke bi wê destmêjê ew însan ya ew mal bê şûştin ew nezar hukmê wê radibe. Yanî heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam Divê yekî wê teklîfê li we kirin we red nekin yanî. Yanî bi destê xwe zî bişon. Bişon bi wê avê ew kê. Wextê ku av jî îmkan nebû hûnî însanî ew ê qebûl neke cilê ser bedena wî mesela atlêtî wî ya pîjemayê wî da av kî da wisa batirmîşî avê bikin û bi wê avê wicûda wî bişon înşallah wê rehet bibe. Yanî ji ber wî haweyî nezer yanî pir pîs e. Pêxemberê me dibe nezer yanî deva dike qîdirê yanî dike tencerê û mêrayî jî dike qebirê. Yanî bi nezerê însan heta dimirin nezer yanî heta weyn yakadu lezîne keferu leyuzlîqûneke biebsarîm Quranî Kerîm behs dike. Ji ber wî haweyî nezer însan hene dibê ku kitabê şerîetê dibin nezera wî diqulmîşî însanê ku pir kêfa xwe ji re bîne ku wisa meşhûr be. Ew ê dewlet wî bike hundir neyle û tişkî bîne û miaşî wî jî bide. Wî xwedî kir. Ew qas xwedê tehlûke ye. Sê deh telefonê min em wan bigirin. Berê. Ji Edenê kerem ke hûn bi xêr hatin. Adana. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda ez ana me sualek me xeberê bikirina. Belê. Ez ana însana ku pîleka xwe berde jê yanê resmî ne resmî nîkahê ba îmam nîkahê ku berde der bidin karî wê bîne. Ka me pirs zêde înşallah. Wekî dan pirsê we hene? Na wekî din canê we sax. Emanetê Xwedê bî di xêr û xweşiyê de. Ji Îstanbul. Kerem ke hûn xêr hatin. Aleyküm selam. Seyda înşanın baş e. Hem ji Xuda re, Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş. Seyda ra pîsim, sualekê min hebî. Belê kerem ke. Seyda kurkê min wextê çû esker, xanima min qurbanek jê re got. Erê. Ya kurkê min ku ez ji eskerê hatiye û qurban yanî se min ferz e ku ez şejî bikem yan ne? Xanima te gotiye. Belê. Wê nezir kiriye ne wisa? Belê. Ka min seyda pirsin înşallah. Seyda behsa nezirê kir, carê min got ka em pirs bikin ka nezir qurban eynî ye yanî. Ka eleqa te ji xwe pê tune hebe ser xanima te ferz dibe. Ne. Xwedê ji te razî be, şeva bi nexweş xêr û xweşî be. Dimîn xêr û xweşî înşallah. Seyda got got min erdê xwe qurî îcare daye. Dime yanî qurî îcare dibe perê xwe digirin. Deh 12 milyar ji min re hatiye ji wê qurî îcareyê. Bele. Dibe gelo wê zekat tişkî lê dikeve ya na? Ana zekat ku îcare bigihîje nîsabê, nîsab 85 gram zêr zeka lê dikeve. Ema ku negihîje kê zeka lê nakeve. Û hem jî ew îcare eger pê mesrefa xwe ya malê bike ji xwe sal sere neqede zeka lê nakeve. Sêde goyekî ne paqij be Kare nîkahê bire cenabetî. Nîkah kare bire yekî ne paqij e nîkaha wî jî tê biranî. Yanî şertê nîkah birînê û nîkaha şexsê ku nîkahî tê birîn ne şert e ku bi destmêj be ya xwe bê cenabet be ema destmêj be bê cenabet be çêtir e. Belê. Temaşevanekî me din hazir e ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Esselamu aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hayırlı akşamlar hocam. Allah razı olsun buyurun. Ee, sualekî me hebî Seyda. Ka kerem ke. Ee, insan e, jin veya mêr tüy bedena xwe azarê hemî. Yanî caiz e yan ne? Yanî canê xwe mûyê wê radike. Rûyê xwe ne, yanî tûyê bedena xwe. Ê bedenê tamam. Ka min sêda pirsîn şila. Teşekkür dikem emanetê Xwedê me îca dayê we heye. Bîn di xêr û xweşê de înşela Xwedê alîkar be înşeallah. Seyda got Hiçbir mazeret olmadan çocuk aldırmak caiz midir? Şimdi çocuğu almak, aldırmak eğer 4 yaşa gelmişse zaten katildir eğer 4 yaş, canlı olsa. 4 ay. 4, 4 ay yani 120 güne gelmişse. Onu aldırmak katildir. Katildir. Eğer o şeye yetişmemişse İmam-ı Hanifi tabi bütün imamlar katil olmaz lakin mesuliyet vardır. Hatta İmam-ı Gazali diyor her bir çocuk ana rahminden 20 gün üzerine geçerken insanı aldırsa mesuliyeti vardır, vardır tabi mesuliyet azdır. Yani. 40 gün olsa 20 gün daha geçerse mesuliyet iki, ikiye katlanır. 60 güne olsa 80 gün, 100 gün, 120 güne kadar ne kadar 20'şer gün üzerine geçerse mesuliyet yani katlanır, çoğalır. Ama mesela eğer 4 aya yetişse zaman katıl olur. Dolayısıyla bir mazeret olmadan almak mesuliyet vardır. Ama mazeret olsa, mesela bir kadın hasta olsa ya çocuk hasta e, sakat ise doktorlar mesela birkaç tane emin doktorlar bu çocuk doğsa da sakat olarak doğar. Yani özürlü olarak doğar. O zaman alabilirler eğer 4 aydan önce. olsa. Önceyse. Evet. Seyda dedi ki benim kocam namaz kıl. Yani evlenirken ben ona namaz kılmak şartıyla evlendim. Namaz kılıyordu. Evet. Yani ben sürekli namazını takip ediyorum bir nevi. Kıldı mı kılmadı mı. Ee, bu konuda artık ben diyor ben bo- bırakayım. Yani bir sorumluluğum var mı bu adam namaz kılmıyor? Şimdi namaz kılmayanlarda bereket yok. Yani onların evladları olursa onlar da acaba salih olacaklar, fasık olacaklar. O da belli olmaz. Çünkü bu e, mezhep imamlarında aralarında ihtilaf var. Namaz kılmayanlar bazıları demişler o kafirdir, murtaddır. Mesela İmam-ı Ahmed e, e, Rahimahullah son imamdır. Bir milyon hadis ezbereymiş. Yani belki en çok mezhebi yani sünnete Resulullah'ın hadisine uygundur. Diyor bu mürteddir. Bu hadisin zahirine göre Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor el farku beynena ve beyneme as-salat. Bizimle müşrik kafirlerin arasındaki fark namazdır. Men tereke salate müteammiden fakat kefere. Kim amdi olarak namazı terk ederse o kafir oluyor. Tabi İmam-ı Ahmed öyle demiş ama İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi, İmam-ı Malik demişler inkar etmezse, akidesi düzgün ise kafir, Kafir olmaz. Lakin İmam-ı Şafii e, mesela e, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik'e göre katli lazım. Ya namaz kılacak ya öldürecek. İmam-ı Hanifi diyor cezaevine atılır namaz kılıncaya kadar. Yani namaz kılmamak hatta Üstad Bediüzzaman E kadının sorumluluğu var mı Seyda? Na- e, Kadın da Eşinin. böyle şey. Kadın mesela ona söylemek, emri maruf nehy münker. Söyleyecek. Ona söylerse, eğer kılmasa günah onun boyundan e, çıkar. Lakin bir Müslüman, dindar bir kadın e, namaz kılmayan, yani küfür tehlikesinde olan birisiyle kalması o da zordur yani. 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 Gerçekten. Seyda müsaade ve telefon kime? Diyarbakır Kerem Kevum Khairatın. Selamun Aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Ee, ikinize de Seyda de selamlar ellerinden öpüyorum. Aleykümselam, Allah razı olsun. Ee, sorumuz Kürtçe olsun. Şimdi namaz kılmayan bir insan veya oruç tutmayan bir insanla arkadaşlık etmek caiz midir acaba? Biraz cevaba da kurmancı be. Evet, Kürtçe Ta- olsun. tamam inşallah. Allah'a emanet. Ecmain. Seyda go de Türkçe değil bu soruda. Go, go bes yani bireysel emek, ferdi emek, para dedin bankı bi keyfa xwe dawî emeklî din maaş wan girêdidin. Çawa ye? Ana alimi İslam'e bir Türkçe fetva, Türkçe- yani Türkçe- bu İslam alimleri bir fetvayı vermiyorlar. Yani e, özel emeklilik, ferdi emel, emeklilik eğer mecburiyet bir ihtiyaç olmasa insan o şekilde çünkü mecburdur. 10 seneye kadar sen mesela aylık vereceksin. Para yatıracaksın. E, 10 seneye kadar kim sağ kalabilir kalmış. Ancak alimler diyor ki bir insan onun bir güvencesi olmasa mesela doktora gidemez, sigortası yoktur. Yahut ilaçları alamaz. Onun için o zaruri olur. Mesela ferdi emekliliği yapabilir. Ama o olmasa ferdi emeklilik, emeklilik caiz değildir. Böyle. Seyda go ben bir hastalık geçirmişim dedi ki ben bir hastalık geç- geçirmişim. Ee, işte damlama oluyor idrar yollarından. Namaz her namazda abdest ben alıyorum ama namazın içinde de oluyor. Acaba ne? Yani şimdi o mazeret abdestidir. Bir insan böyle mesela daima rüzgar kaçırıyorsa yahut e, ufak tuvaleti kaçırıyorsa yahut mesela büyük tuvalet olsun ya kadın mesela istihaza kan acı gelirse daimi olsa onları abdest alıp namaz kılarlar. O sonra mesela kendini bağlarlar. Namaz Namaz içinde de o Damlasa da sorun e, değil. abdest bozulsa onunla abdest bozulmaz. Ancak başka şekilde ama her Söylediği gibi her, Her namazda, namazda bir abdest. abdest yeni alırlar. O kendi yanına bir bez koyacaklar. O bezi değiştirsinler. Temaşevankî me ne hazir e jî İstanbul kerem ke em xêr hatin. İstanbul. Hocam, hocam selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Canım başın. Hemş Xuda re Xudê jî razî hûn jî baş in. Durumların ne inşallah. Elhamdülillah ka kerem ke. Te jî hocayê te selam dikim ev Xwedê emanetê Xwedê. Aleyküm selam. Hoca min çi sual ke eva çokê min dêşênê ez tam onlara nikarim ser çokê xwe bistînim mêj bikim. Errûniştandî mêj bikim nigê xwe dirişkim mêj bikim veya li ser mêj sandalî mêj bikim kîjan da eftel e. Ka em ê sêda pirsin. Em ê sêda pirsin inşallah. Belê yek yek jî eva aqîda zarê me qal dikir de zaro zû da miriye em ana karê aqîdayê bidin mesela Biçûk sî miriye. Biçûkî miriye. Belê. Ka em ê sêda pirsin inşallah. Teşekkür dikim. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de inşallah. Olasın xoca. Ehlen ve sehlen. Sêda ku yekî jina xwe berdabe bi nîkaha şer'î. Yani nîkahya xwe şer'î çêkirine û wê jî berdayê dîsa. Dibî dîsa kare mar bike. Hala nîkah şer'î yaxud di mesela mehkemê de ferq nake. Yekî ku pîreka xwe berde îstersen di mehkemê de berde îstersen bi devkî berde pîreka xwe re bije min te berda bi telaqî te berda yek diçe bi didoya te berda dor diçe bi sêya te berda sê diçin. Li gor Îmamê Şafî, Henîfî, Hembelî, Malikî wisa yanî bîrî însan. Însankî wextê pîreka xwe berde heta bêje min te berda niyetê wî sê bin sê diçe. Ma Îbnû Teymîye rahîmeullah ew jî îmamê mezheba ye dibe ku bi sê care jî li ser hev sê telaq jî bere telaq kî diçe. Sehîha Muslim de ku mesela dû Buxarî de en hedîsa sehîh hedîskî heye dibe zemanê pêxember de aleyhîsselatu weselam sê telaq ku li ser hev bûne yek hîsab dibû. Ji ber wî alimê ana jî mesela Wehbe Suheylî ku feqîhê esrê ye dê meriv rehetlik lê bi vê fetwayê kare fetwa bide wextê ku Carkî berde wele bi sê telaqê jî berde telaq kir çe. Ema hinkî hene sê cara ayrî ayrî her sê carî bi sê telaqa berdaye û tê ji me re dibe wela fetwa. Tamam seyda em bê mêrêk bi sê telaqa berdabe ji xwe daha veger tune ne wisa? Ayrî ayrî. Ayrî ayrî berdabe. Em bê bi du telaqa berdabe ya ji carkî tenê got min te berda û arê salkî du sal ketê Sê sal ketê karê semarkê. Ev ya ew ke wextê ku edde qediya, edde sê meh. Edde qediya sê sal. Ku edde qediya mesela bi telaqekî berdabe di do maye bi wî di doyî mayî kare bi nîkahekî Ku jinin qebûl bike. Yaxud di doya berdabe yek jî mabe bi wî telaqê mayî karin dîsa bi hev re bizewicin lakîn bi wî telaqî heta mirinê bi hev re karin dewam bikin. Sêda ku pîreka min gotiye gedê me li eskeriyê were demek qurban we'd kiriye. Divê lazim ez bidim yan na? Ana qurban ku nezir be lazim e ku bidin. Ya mesela nezir li min nezir be, li min ferz be, li min wacib be, li min lazim be. Van kelîma bêje dibe nezir. Ema ku sa nebêje ez ê qurban kî bidim, înşallah ez ê bidim nabe nezir. Û Pêxember aleyhisselatü vesselam dibê la nezire yanê fîma la yecîdû. Însan kî tişkî destî ya tune be li min nezir be ez ê ga kî ser cê bikim û nikare bide. Îmkanî çê be Ew nezir çênabe anca îmkanî bûna xwe çêbû. Îca ku pîrek li xwe nezir bike malê hebin mehelmîseyê hebe çi hebe ser wê lazim e. Ew ê bide. Mesela ser mêr ne lazim e. Zilamê qencî bike kare bike. Û tune be jî ji xwe heta ke destê wê neda tune û tune. Sêda divê miyê canê xwe ê pîrek zilam bikişîne çawa ye? Ana miyê can ê pîreka ji biriya Birî mesela heram pêxember bê leanetullah ele namîsedî wel tine wel mitemen nîsetî. Leaneta Xweda li wan be ê ku biriyê xwe dike ser îpkî bendkî dêle ya jî temam jê dike. Ne birî sêde ne birî miyê can. Erê îca miyê can zirar nake. Ê mêra seqal tabiye pirî mezheba da cilêtkirin jî heram e. Lakîn Îmamê Şafî dê mekruh e, Îmamê nê tenê heram e. Ji ber wî Însan miyê serê xwe, canê xwe, bedena xwe kir jê ke Dibe. heramî tune caiz. Sida dibê însanê li mêj neke hevaltiya wî çawa ye? Ê wela yanê Xweda dibê we kûnû me'es sadiqîn û bibin însanek sadiq. Însanekî ku li mêj neke ca Bi Xwedê sadiq ne nayê rast. gotin. Û pêxemberê me dibê el mer'u ala dînî xelîlî. Însan li ser dînê hevalê xwe ye. Felyanzur ehedukum bîme yuxalîl. Hûn binêrin û hevaltiyê bi kê re dikin. Ana mesela ev gêncliq ku Ortamê de ev sebî tev xerab dibin bela çi ye? Digihîjin xeraba xerab dibin. Ê ku herin bigihîjin qencayê qenc dibin. Yanî însan yanî heta pêxemberê me dib çûna ba xeraba en az wek însanê demircî heda daye. Qet zirarê wî negihîje te wî çirîskî ji agirî cilê te qul bike. Û hevaltiya bi qenca re wek însanê ku miskê difiroşe. Tu bi wan re hevaltî bikî ene bînkî bînkî xweş were te. Seyda dibê ez nigêm do çogêm dêşê. Ez nikarim herim. Dibê ecaba ez rûnê nigê xwe radim nimêj kim ya ser kursîkî sandalyekî rû nimêj kim. Ana ku rûniştanî mesela di şerîeta pêxember de pêxemberê min karibin li piya, nikarin rûniştî, nikarin fezelandî. Behsa kursî tune lakîn alimê îslamê dibin ku nikaribe secde be li ser kursî jî kare nimêj bike. Sida ku gedê mirî be 20 sal berê miriye biçûkî gelo eqîqa wî ana. Eqîqa kare bide. Kengê miribe kare. Ne lazim e malum seyda ne wisa. Wacib nîne lakîn dayîn sunetkî bi xêr e baş e. Belê Seyda em derbasî van pirsa bin çima telefon piçik nazîvire ne zîvirî em ê ji waleyê mêze kin. Seyda pirsa ewil de hatiye. Dibê Seyda yekî li gund heywana xwe dikin yanî kera merkeba xwedî dikin ji bo bar malê xwe pê dibin tînin. Dibê wextê me li mêj kin çîk Ker bir bi zûre. Nimêjana we dişikê ya naşikê? Na, eleqa pê tune. Sirrîna kerê û destmêjê. Eleqa ya li mêjê. Li mêjê xira nake. Li mêjê. Yanî mesela ker wextê dizirre meriv eûzûbîllahî mineşşeytanirracîm bêje. Yanî dibê şeytan dibîne û kûçik jî wextê dizûre. Ne ewtîn zûrandinê wan Mesela me dibêje Allahümme innî eûzû bike min şerrî ma yerahul kelb. Ya Reb tu hîfza me bikî ji wî şerrê ku kûçik wî dibîne. Belê. Seyda dibê li malê pîreka min mêj nake. Ez jê dibêjim ew jî nake. Were hez huzûra me ya manewî jî nemaye. Gedê min ji vî warî de jî di bin bandora wê dimînin, di bin etkiya wê dimînin. Dibê gelo ez çi bikim? Carna dixwazim ez direkt terka malê bikim herim. Zilam ev ya. Ê wilo terka malê çênabe, zarokî diha xerab in. Mesela karibe yanî ana mesela ku li gund e, ana li şehir biya van mesela toplantiyê pîreka hene. Sohbetê pîreka li ba me ana li Batmanê ê ku ew çiman sohbeta pir çêdibin elhamdulillah. Genç heta mesela sohbetê mesela şevê cuma ê xorta. Ê ku diçin wê de elhamdulillah çêdibin. Ana belkî bi me jî çênabin, lakin genc bi hevalê xwe çêdibin. Pîrek bi pîrekê hevalê xwe çêdibin. Mesela pîrek ana wê rojê li Batmanê mesela toplantîkî mezin pîreka çarşeflî filan. Min got binê pêxemberê me divê li en yehdiyallahu bîke rajulen wahîden xeyrun leke mine dunya ma fîha. Eger Xwedayî bi we yek însankî hîdayet bike ji we re ji vê dinyayê tev xêrtir e. Pîrekî ku dîndar be, çarşevlî be, here pîrekî dinê vanê pantorê van ku geyîma Yehûdiye Îsraîlê li xwe dikin, wellahî wê hîdayet bikin roja qiyametê sermaye olarak li huzûra Xwedê ji wan re bes e yanî. Seyda wextê me pirtin em pirsan ji xwe karin bersivan bidin baş e. Dibê pîrek 40 heye yanî 40 yekê dixe naxe. 40 ev e yanî pîrek 40 ro di heyza de di nîfasê de dimîne. Yanî di wî çilî de pîrek xwe muhafize bike baş e. Yanî ekser pîrek hene carna uca wan zeîf e heta nexweş dikevin heta dînîbûn çêdibe. Mesela hingî dibê Ümmü Sebyan cin heye li wan dixe. Pêxemberê me heta dibêje ê ku sebî çêbe di goyî rastê de azan de ê çepê de qamet bike Ümmü Sebyan qarşî wan nabe. Ser ya dibê di vî çilî de mere nenûkê xwe, porê xwe kare jêke yanî. Yanî mesela karin jêkin lakîn mesela mekrû e. Pîrek di heyza de ya di vî çilî de porê xwe, neynokê xwe jêke mekrû e. Çimkî roja qiyametê ev dîsa tên girîn bedena însan. Lakîn bensa tabî wextê ku çilî de jî heta ku xweyn dewam bike. Xweyn heftekî sona jî bisekine ew ê xwe bişo û li mêj bike, îbadetê xwe bike. Heta di wî mesela li mêj nikare bike di vî çilî de. Lakîn zikr û îbadet û selawat û sibhanallah û elhamdulillah kare bêje. Seyda dibê yek ji pîrekê di heyda de be û bi Tirkî ez pirsim ve kadın diyor heydi daha yıkanmadan eşiyle beraber oluyor. Guslünü kaldırırken heyd niyeti mi getirecek? Şimdi bir kadın hayızda iken yani yıkanmadan eşiyle beraber olamaz. Olamaz. İmam-ı Hanefi mezhebinde diyor eğer bir namaz vakti geçiyorsa yani beraber olabilir ama cumhur diyor Olmaz. yıkanmadan mesela onunla Olmuş beraber ise böyle, olamaz. böyle bir olay olduysa. Olmuş ise mesela yine de yani mesela cenabet e, hayız birdir. Zaten Niyeti bir birdir. niyet gelirse kafidir. Bir Diyor ki ikinci devam ediyor sorunun şıkkı diyor ki bir bayan özel günlerinde nikahı kıyılabilir mi? Kıyılabilir bir şey olmaz. Yalnız beraber olamazlar. Beraber olamazlar ki nikah kıyabilir. Seyda bir e, Türkçe demiş cevaplayın. E, e, Allah yazılı kolyeyi takmak caiz midir? Kolye? Şimdi mesela bu takabilir lakin onun üzerine oturmak. Mesela şey hallerinde tuvalete gitmek yahut mesela bu adet zamanlarda giyemez. Peygamber aleyhisselam yüzüğü üzerine Muhammed Resulullah yazılıydı. Ya çıkarıyordu ya bile elinde saklıyordu. Öyle dikkat edilsin. Tuvalete giderken o şeyler dikkat edilsin. Yani Seydi Bey, son dönemlerde kullanılan devrim şehitleri, demokrasi şehidi, şu şehidi, bu şehidi. Bunlar İslami açıdan bir manası var mı? Yani şimdi şehit Allah'ın kelimesi yani kelime-i şehadet hakimiyeti için mücadele veren onlar şehittir. Böyle Tabi başka da şehitlerin şehit. 12 kısmı vardır. O da Allah bilir kimler şehit, Belesi. kimler şehit olmayan. Seydi Bey, mikarkê li cîkî xebitî me, ji ber ku îş giran bîye, pişta min bîye bel fitqî. Pişta êşê wî girtiye. Dibê ez karim dawê li wana vekim. Yani şimdi e, suç ki wan tê de tune be tu nikarî vekî. Yani mesela tu xebitî o normal olarak zêdey quweta te, zêdey xebata te li te nedin kiribin, musîbetekî ji teref Xweda de hatiye ser. Yani ev dua vekirin, mesela dewletê hê nû ew kiriye û tezmînat mezmînat şerîetê de tune. Belê. Seyda camêr ji xwe me pirsa ya hefta dina jî bi cewaba wî daye dîsa eynê pirs nivsandiye em bersiva vî pirsa wî nadin. Lê belê dua xwe tê de gotiye 15 sal e gedê me çênabin. Bila temaşevan û seyda ji me re dua bikin zarokê me çêbin. Xwedê ewladê salih bide wan înşallah. Belê. Dibê selam aleyküm hocam hayırlı geceler. Annem çok yaşlı ve hasta bu yüzden bazı namazlarını kaçırıyor. Ben öldükten sonra yerime kılmadığım namazı siz kılın diyor. Cevabı Kürtçe olsun. Yani kes ber kesen nikare li mêj bike. Yani li mêj îbadet kî wisa bi niyetê, bi xuşûê, bi xudûê, bi îxlasê tê kirin. Ê kes ber kesî ve li mêj nikare bikin. Heta rojiya ferz yana pêxemberên ka pirsê gotiye bigirin. Lakin mezhebê îmamê yani Hezretî Ayşe û Abdullah bin Abbas divê li mêja ku rojiya ferz be jî kes ber kesî nike ancak ya nezir karin bigirin yani. Sêra divê me qurban kirî anî malê saxlem bû lê belê her du quloçê wê şikiyan ana kal çi xistiye nizanim dibê çawa dibe. Mezhebê cumhurî de zirar nake. Piştî ku meriv heywan stem bi niyeta qurbanê hê qisûrê çêbûn zirar nake. Mesela quloç wextê bişkin goşt pê re neçe zirar nake yani. Dibê hocam benim o ben anlamadım doğrusu tam olarak bunu. Benim oğlum dağa gitti geri geldi. Evlerden bir şey alayım sonra ol, sonra aldığım şeyi fakirlere vereyim. Herhalde bir sadaka vermek istiyor. Yani oğlu dağa gitmiş, pişman olmuş, Geri dönmüş. geri gelmiş. Bir sadaka vermek istiyor, versin iyidir. Selamun aleyküm seyyidina aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Diyarbakır'dan selamlar. Biz imam, imamlarımız Fatiha suresinden sonra veleddallin za diyor. Doğrusu veledda ile değil mi hocam? Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Hacı Abdülvahhab'ın oğlu Harun velhasıl her gece sizi izliyoruz. Selam ve dua ile. Dat-ı za Şimdi mes- mesela dat dat-ı ile za. zat var. Z- İmam-ı Nevevi diyor kim datı za, zatla okuyorsa namazı batıldır z ile. Şimdi dat var, z var, r var. Yani dat ile z arasında bu Mısır'ın mahrecidir. Ve la zallin. O şekilde okuyorsa bir şey olmaz. Ama fasih z ile ya z ile okuyorsa namazı batıldır. Belê. Seyda pirsî hinkî karışık ez Türkî bixwînim. Dibê benim Selam aleyküm hocam benim bir sorum var. Benim annem oğluma süt vermiş. Evet. Kendi torununa süt vermiş. Kendi bu bu arayan Evet. Ve ablamın kızına da süt vermiş. E, havi. Acaba benim oğlumla kardeşlerimin çocuklarıyla abdesti bozulur mu? Şimdi o ki çocuk da o kadının çocukları olmuş. Onların hakkı çocukları. O iki çocuk tek. He, tek yani. Kimler haram ise onlar için haramdır. O sütü içenler onlar tabi bir dereceleri yükselmiş. Başkaları için Ya, oğulları olmuş. hala olmuşlar, dayı olmuşlar. Dibe yengelerinden abdestleri bozulur mu? Zaten yengeler yabancıdır. Yabancıdır evet. Yengelerden o bozulur. Selam aleyküm Seydam. Cevap Türkçe olmuş demiş. Köylerde eşek besliyorlar yük için. E, bunu cevaplandırdık. Evet. Mevga Di vitir namazı sonra kadar konu, konu duası okunur mu Seyda? Şimdi İmam-ı Hanifi mezhebinde kunut okunur ama rükûden önce. Ama başka mezheblerde okunmaz. O Şafii'deki Ramazan'a has değil mi? E, Ramazan'da hatta mesela Suudi Arabistan'dakiler e, Ramazan'ın başından sonuna kadar e, son rekata okuyorlar ama bizim buralarda Şafii'lerde Son 15 gün. Son 15 günde okunuyor. Di gotî selam aleyküm seyda ew xewliya ser wê lafzê Allah heye. Mere kare di çaw pê paqiş kê. Wela ne baş yani lafzê Allah gere hurmet jê re bê kirin. Ti xewliyê pê serçavê baqişî û bavî jê erdê û ew bike ev ya hurmetsiyê ji lafzê Allahê re. Seyda ku divê qurbana ku nezir kiribe Gelo ê nezir kirê ew tenê nikare bixwe ya jî aîla wî jî nikare bixwe? Ew û ê ku Nefeqê wî. Nefeqê wan ser wacib e û diya wî bavî însanê zengîn jî nikarin bixwin. Sirf malê feqîre ye wek zekat e. Zekat li kê diçe ew jî eynî wek zekat e. Belê, sêda divê li mija sêyê wextî em dikin mêze dikin du deqe wa li mij derbas bûye yani ro avêtiye. Dibê gelo ev li mij lazim e mere qeza bike? Qeza ne lazim e çimkî wextê ku bikirin qeza be qeza, eda be eda. Yanî wextê li mêj bê kirin bi niyeta qezayê û bi niyeta edayê kîja bikin qebûl dibe yanî. Dibê ser çogê min de êş heye ez nikarim bitewînim gelo ez ê çawa li mêj bikim? Yanî çokê xwe dirêj bike û rûnê û çokê xwe dirêj bike û li mêj bike. Çawa karibî wisa bike. Ji te re çawa zor be Wisa neke li gorî rehet be çawa wisa bike yanî însan li mêja rehet li kire kare çokê xwe nigê xwe dirêj bike û mesela li mêj ke wextê nikaribî secde bî tê xor. Belê Seyda. Seyda Türkçe sorayım. Diyor hocam biz evli çiftiz. Çoktandır evli. Çocuğumuz olmuyor. Hocamdan önerebileceği bir dua var mı? Şimdi yani Allahu Teala diyor Ud'uni estecib lekum. Yani ihtiyaçlarınız ne ise benden dua edin, ben dualarınızı kabul edeyim. Ama Allahu Teala diyor bazılarınıza kız çocukları vermiş. Bazıları erkek çocukları, bazıları hem erkek hem kız. Bazıları Bazıları da kısır yapmış mı? Allah Teala vermezse. Yani dua daha hayırlıymış. Yine insan kendini için Dua dua etsin. Ee, hayırlı olsa inşallah Allah Teala İnşallah. verir. Bir de izleyicilerimize bu çift için dua etsinler. İnşallah Evet, çocukları yani bir de hayırlı. mesela bu doktor meselesidir yani. tabii. Doktorlara gitsinler inşallah belki Allah Teala verir. Dibê sêdam şeş heb xwişk û bira ne. Bavê me mir, me li gora Îslamê tê na li gora dewletê me mîrasayî parê kir, gelo helal e ya heram e? Heram e. Tiştek pîrek ana Xweda bîzzat Quranî Kerîm de dibê Yûsîkumullahu fî ewladikum lîzzekeri mîslu hazzil unseyeyn. Xwedê Teala wesiyet li we dike di heqê ewlada de para kura di qat ya qîza ye. Yanî wextê qîzî bi qandî kura bisîne ew zulm dikin. Qîzê wê here bizewce, rizqê wê, nefeqê wê, cilê wê, lîbasê wê, kirê tev aîdê zilamê wê ne. Lakîn ew ê mêr here pîrekî bizewce, ew ê mehera wê bide û xorina wê û mesrefa wê. Yanî ev tam edaleta Zulm e seyda, zulm e. Zulm e, heram e. Ew pîrek wextê ku para bireyê xwe nedin ji wan re heram e. Belê, seyda diyor ben tesettürlü bir bayanım. Yakınlarda kaynımın düğünü var, erkek kadın karışık ve çalgılı, gayri İslami bir ortam. Eşim gitmem için ısrar ediyor, ne yapabilirim? Wala gitmesin. Yani bu haramdır. Yani bu kadın erkek iç içe yaptıkları düğünler zaten ne haya, ne terbiye, ne edeb, ne şeref, ne namus bırakmadılar yani. Seyda diyor selamünaleyküm hayırlı akşam hasta ve korkan bir arkadaşım hocaya gitmiş bu yaptığı caiz mi ne yapması gerekiyordu? Ne yapmış? Yekî qey tirsa wî hebe çêcem xoca gotiye ka ji min nivişkî çêke. Yani nivîs bi duaya bi ayeta ve zirar nake. Lakin mesela Xwedê mihafizem gî bi sihrê bikin. Sihr ne caiz e lakin dua yani dua wek insan bixwîne. Sen nivişta wî jî gotiye ka çi çêkiriye ji wan re. Divê hoca bir hoca böyle hazır bir kağıdı, kağıdı vardı. Arapça onu katladı, bantladı. Bir de bir tane sopa ucunu benim ve annemin ismi birkaç kere başımda döndü. Sonra yaktı onu. O İslami değil. Öyle mıskalar İslami değiller. Onları takmasınlar, yaksınlar, atsınlar. Belê. Seyda min zeng pirsê me nema, îşê wa pirsê me hindik in. Seyda temaşevanê me pirsê wan qediye. Mala we ava Xwedê ji we razî be Xwedê ji we razî be ecmaîn. Emanetî Xweda. Temaşevanê hêja em îşevan de ya bername xwe heftîkî di navbîn di xêrê xweşî de em we xwe dispêrin Rabbê Alemê Xwedayê Teala. Esselamu Aleykum we Rehmetullahî we Berekatuh.